یەکیتیە ئەوروپی نرخی ئالیکاریên ku ji hikûmeta Lubnanê re ji bo penaberên Sûrî bi qasî 37 milyon euro zêde kir. Di dema seredana şandeka Ewropî ji kampên penaberên Sûriyê re li Lubnanê. Ev wek beşek ji alîkariya bi qasî 137 milyon euro ji bo encama krîza Sûrî ji hindir û welatên derdorê re tê. Ev yek hat ragihandin di dema seredana Komîsyarê Ewropî yê alîkariya mirovî û rêveberiya krîzan û Komîsyarê Ewropî yê siyaseta derve ji kampên penaberên Sûrî li Lubnanê re ji bo rawestandin li ser bandora krîza Sûrî li ser welatên derdorê. Wê şandê ragihand ku welatê Lubnanê ne bi tenê ye û Yekîtiya Ewropî piştgiriya wê dike û hebûna me li vê derê tekezî û pabendî bi vê yekê ye û berdewambûna alîkariya ye û parastina penaberan karê me hemûwan e. Ev alîkarî wê bikare pêdiviyên sereke ji penaberên herî hejar re dabîn bike. Bi taybet ewên ku cihê wan ji bo xwe ji serma zivistanê biparêzin tune ye. Di van her sê salên borî de Komîsyara Ewropî bi qasî 405 milyon euro alîkarî pêşkêşî welatê Lubnanê kiriye. Ji bo dabînkirina pêdiviyên sereke wek tenduristî û perwerdehiyê. Li gor netewên yekgirtî hejmara penaberên Sûrî yên li Lubnanê tomar kirîne, zêdetirî 3 milyon û 300 hezar penaberin. Piraniya wan di rewşeke pir zehmet de dijîn. Menal Mihemed, ARK.